Tevgera Hîlala Zêrîn li parêzgeha Hesekê ji bo piştgiriya YPJ'ê mîtîngeke girseyî li Parka Çarê Nîsanê ya li bajarê Hesekê li dar xist. Bi sedan şêniyên bajêr û nûnerên rêxistinên jinan û saziyên civaka sivîl beşdar bûn. Qada mîtîngê bi wêneyên şehîdan û sembolên şoreşa 19 Tîrmehê hatibûn xemilandin. Mîtîng bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Piştre endama Koordînasyona Giştî ya Kongra Star Welîda Botî axivî. Welîda Botî tekezî li ser rola jinan di qonaxên cuda yên têkoşînê de kir û bal kişand ser beşdariya şervanên Yekîniyên Parastina Jin di rûbirûbûna DAIŞ'ê û parastina herêmê de. Piştî axaftinê komên girêdayî Tevgera Hîlala Zêrîn stran û govend pêşkêş kirin. Çalakî bi stran û govendê û dirûşmeyên Jin Jiyan Azadî bi dawî bû.